Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja bernameyeke din. Em ê dîsa jî ji we re bibêjin wek gelek caran ku li Qamişloyê li bin sîwaneya evîna mezin ya Qamişloyê, li bin sîwaneya peşkên azadiya Qamişloyê em li hev dicivin. Ez û mêvanê xwe hêja Birzo Mehmûd ser sera, ser çava, bi xêr hatî nivîskarê me, lêkolînerê me. Ez pir kêfxweş im vay carek din jî me hev bibînin. Her em ê guftûgoya xwe û wê gengeşeyê berdewam bikin. Belkî min hinekî wilo hinek qorzîkên din jî her ji bêhna xwe li min fire bike û ji me aciz nebe. Em ê vê carê bi rastî jî vay ev çend rojê ku ez li vir im. Piranî jî piştî wisa ez bernameyê bi dawî dikim û ez diçim dost û heval û der. Her yanî guftûgoyeke wisa germ heye. Yanî tişta herî balkêş ew guftûgo eger rexne be, eger helwest be, eger em bibêjin dev avêtin be, em wisa jî bibêjin, yanî xelkên ku ti yanî îdîayên wa ê rewşenbîriyê û nivîskariyê jî tune lê pir bi cegerdarî dipeyivin, pir bi cegerdarî jî dinirxînin, pir bi cegerdarî rexne dikin. Yanî di vê qunaxa îro de, di vê parzemînê de, di vê cografyayê de rewşa îro a ku yanî em bêjin di vê rojavayiyê de, di vê rojavayê de em bêjin rewşa îro a ku li ber dest e. Sûriya giştî, rojava, rewş bi giştî ew soran dibêjin helsengandin. Em dibêjin zeftkirina, zeftkirina rih, rewş, derd, kul, xewn. Yanî ew jî erkekî pir mezin e bi rastî. Yanî di çarçeweya afirandinê de û tekstê de û lê xwedî derketinê de elmuhim me pir dirêj kir lê em li ku ne ana di vê prosesê de, di vê xircirê de. Em em bibêjin nivîskar, rewşenbîr, kesên ku bi pênûsê, bi hunerê, bi reng mijûl dibin li ku ne? Bi giştî ha. Belê. Bi rastî tiştê li Sûrî çêdibe helbet milet hemû wek dibê peywendîdar e. Yanî gava îro kehrebe nîne li Qamişlo ne li ser nivîskara tenê nîne li ser hemû kesî nîne. Belê. Derdekî giştî. Yanî wek bi erebî dibê xedematên yanî yên bajêr bi rastî pêk nayên. Fe yek herê wela du saete heta nan bisênê di. Werê malê wela kehrebe nîne. Yanî ev meselên hanê bi rastî jî kartêkirinek yanî nexweş li ser Barekî giran. Ser manewiyatê yanî însan bi xwe jî dike. A dîtir jî Tevlîheviya siyasî yanî em îro roj yanî Kurd di Sûrî de cara yekemîn e di şoreşa Sûrî de navên Kurda nû hate wek divê yanî ser cilikê bêje Kurd Sûrî de hene çi çi xelkên muarede bêjin çi çi wek tî rijên bê yanî. Yanî çima berê mesela Kurda tê yanî nebû yanî navê Kurdî nedihat ser ziman îro hate ser ziman yanî. Rast e ev jî di mesela şoreşa Sûriyê de mesela guhertinên giçê bibe yanî. Yanî em di em meseleyên şoreşê bi awa ev e tiştek e û mesela guhertina dinyayê yanî bi rastî yanî guhertina di vê rojhilata navîn de yanî ev yanî divê guhertinek çê bibe. Ev guhertina ha jî bes ev yanî. Wela 50 sal 60 sal Kurd bê maf in. Yanî ev mesela ha yanî ji nû hate bîra we meselen wek dibê nasnamê bidin wana piştî gê çi gê wek dibê yanî agir giha yanî wek dibê nêzîkî malê yê. Belê belê. Ha ev meselê ha bi rastî jî çi tê xwestin ha yanî tiştê gelkî yanî tiştê herî pêwîst Ge tevgera siyasî ya kurdî û helbet palpişt bê a rewşenbîrî bikaribin kurd bibin hêz. Eger kurd nebê hêz ti jerê nikarê tiştekî bistênê. Yanî ev aya tiştekî di di dinyayê timamî dûlo ye. Yanî baş e kurd bê em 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 sê milyon in gava tu wek sê milyona jî kar nekî Tê nikaribê yanî ti mafa wergirê. Bi rastî gavin hat yanî tiştin Kurda karîbû yek jî Kurd wek hêz xwe da xuya dikirin. Veya bi ser ku yanî mesela belkî ne bi ne bi vî ne bi vî alî re ya bi vî alî re bes evaya ji Kurda re gelkî giring bû ku Kurd bibin hêz û xwe ji xelkê yanî ti zanê wedê me li vê derê Yanî rewşa Kurda li vê derê Kurd hene em di bakur de ne û di di başûr de yanî ne zimanê me ne ew mesela henekê peywendiyên me yanî ewana hîn bûne li ser serdestiya Kurda yanî çi çi yanî hîn nebûne û wela Kurd ew divê ji ewil bi meselen ew bipeyve ya divê ew ew biryarê bidê ev ser hîn nebûne bes piştî gihêz dîtin Wek dibê paş paş paşkî vegeriya yani wek yekî bêne wele cel îje bû zehmet şixul. Di vê xircirê pişî de e. Ev xirecira hanekê bi rastî re ê ê rewşenbîr bi giştî jî bi rastî yanî bi şêweyekî giştî yanî dihawilên ewna jî karibin alî şoreşa Alî şoreşa xwe wek Kurd yanî ez dixwazim vê jî bêjim yanî em Kurd vê em jî haş xwe hebin yanî em ne yanî em bi mafê hemû kesî rê talema em em bi mafê miletekî bindest re ne em bi mafê hemû miletê bindest re ne. Yanî di vê çerçeveyê de her Mesela gelek caran dibêjin te dî em bêjin bihara ereban a ku em bêjin serî hilda û dest bi van guhertina kir li van welata. Meselen ku hayê rewşenbîra ji vê çîrokê gişî nebû. Na. Yanî ji bo wan jî wek dibêje tiştekî mufaceak bû. Rast e. Piştî wê hêdî hêdî em bibêjin ew jî hêdî hêdî tev li çîrokê dibin piştî ku hat û qewimî. Lê ji bo şirovekirina wê, ragîhandina wê, zeftkirina rihê wê, destnîşankirina em bêjin duweroja wê û musteqbelê wê hinekî velerzîn hebûne. Belê. Mebesta min jî aniha di vê qunaxê de, di vê kêlîkê de, yanî ema ez wilo vekirî ana hûn çi dikin? Yanî ez bû pirsek wisa bê kirin wê çi bersiv be? Belê. Kurd îro roj berew şêweyekî ji şêweyên azadiyê ve diçin. Em bêjin nebêjin. Belê. Kurda berî niha xwe amade nekiribû ji rojeke wilo re. Belê. Ev mesela helbet ne Kurda tenê bi yanî heta rejîm jî xwe amade nekiribû tiştekî wilo re. Em werin ser rewşenbîr e. Rewşenbîr. Mesela ku çi dikin? Belê. Rewşenbîr weke projeyekî rewşenbîrî nîne bi rastî. Projeyê rewşenbîrî kurdî nîne. Di ber dest. Na. Ez belkî heta ên siyasî jî belkî ê siyasî tiştin di destê wa de hebin. Bes ew jî weke projeyekî stratejî nîne. Li gorî rojaneya ka çi çê dibê. Li gorî meselen helwêsta duweliyê ye. Yanî ew jî li gorî wî bayê. Teban helbet siyaset timam bi hevdû ve girêdayî ye. Yanî em bê em bêjin yanî guhertin îro gava Sûrî de çê bibê, guhertin di navçeyê timamî de çê dibe, Rojhilata Navîn de. Guhertin di di mesela duwelî de çê dibe, mesela helwêstên Rûsya, Amerîka, Fransa, Brîtanya, Ewropa. Ev meselê ha helbet Kurd jî beşek e, ev beşê ha jî hawbeş e bi Tirkî re, bi Iraqê re, bi Îranê re. Yanî Kurd meselê timamî muadela wek dibê Rojhilata Navîn wek dibê yanî dilivênê, livandinekê tê tê de ev aha. Fa divê Kurd karibê feydê ji van mesela bike. Ti ti di leystika siyasî de yanî ti. Tu ne mes yanî tu xwe nebînê wilo wela ez divê heme filan divê ez wek dibê vî alî ya vê mesela hanêkê ez ez jî dijî wî ne yanî ez dijî vî nebim. Di hundirê bazin de îro ne derveyî. Erê mamoste divê tu jî yanî hîsabatê te ê berjewendiyê te hebin. Ge ev hîsabatê te nebin tê li dawî yanî wek dibê wek peqpeqonkê tê herê yanî tu tê nikaribê tiştekî bikê. Divê tu jî karibê rola rola xwe bigerênê li gorî li gorî berjewendiyên Kurda. Belê. Li gorî berjewendiyên Kurda wek maf. Ne li gorî meselen ez partiyek im li gorî partiya min ka ka çil berjewendiyê wê îro tê bere wilo bê na. Şê nabê ev e li gorî berjewendiya Kurdî Ka çilo mafê xwe bistênê. Ev mesela ha gerek eva ha jî yanî ev peywendiyên siyasî di tevgera kurdî de bi rastî gerek xurt bene. Lê mixabin gi gi ti tê li ser peywendiyên wa û karên wa yê rojane evaya gelkî yanî wek dibê lawaz e yanî gerek ne wilo bene. Di wê çarçeweyê de yanî rewşenbîr dikarin çi rolê bilîzin di eynî xala ki te behs kir a ku çesibandina Em bêjin parastina wan berjewendiyan. Belê, ne, me berî niha jî got in û rewşenbîr jî nikarin mamoste me, rewşenbîr bi xwe jî nekarin yanî. Meselen wek projek rewşenbîrî ka te ez ez îro rewşenbîrekî kurd gava ez xwe dibînim ka çi çi projeyê rewşenbîrî li ba me heye. Divê ez vêna pêşkêş bikim wextê ez ê rewşenbîrî nikare bidim ez ê çilo ê siyasî bidim mamoste. Sedemên meselen tunebûna wê projeyê çi a rewşenbîrî a siyasî em deynin alîkî. Belê. Ev jî vedigerê, ev jî vedigerê li se, vedigerê di structurê xwe de yanî di bunya xwe de zeîf e mamoste. Zeîf e. Yanî ev, ev ne bi xwe jî rewşenbîrê kurd perwerde nebûye li ser rewşenbîriya kurdî. Yanî, yanî bêhtir seqafeta ya erebî xwendiye. Û yanî yek ê werê biştexilî di meselen wê rojê em li cihekî li ser mesela Dema ku yekemîn partî li Sûrî ava bû di 57 de. Belê. Yanî xortekî rewşenbîr got wela hingî Îxwan Muslimîn hebûn û Be'sî hebûn. Yanî wilo hema ev hebûn û Kurda jî got wela em jî em ê hizbekê çêkin. Ne wilo ye yanî Mehabad li ku ma, Xweyîbûn li ku ma, Şêx Seîd li ku dirê ma. Yanî wek dibê Îhsan Nûrî li ku dê ma yanî evaya dibê nîşanek ev nizanê roşinbîriya kurdî çi ye yanî mesela yê çilo projeyekê pêşkêş kê mamoste yê nikar bê pêşkêş kê te fam kir Fakê yanî yanî tiştekî giring e xa wek dibê bi taybetî meselak stratejî vê cak va dibê roşinbîriya kurdî Projeyekî, projeyî seqafî hebê. Ev projeyî seqafî belkî ez karibim, ez karibim tişt na yanî ez nerîn na bidim. Bes yekî dî wilo belkî rewşenbîrek wilo xerîb dibîne yanî. Heta ê siyasî, tu ji ê siyasî re behs bikê dibê em dixwazin meselen min li cihekî got, cem yekî siyasetmedar ino em rewşenbîrê kurd li Sûrî çima em çendek ji me çendek ji ê ji ên kurdê Tirkî yên Iraqê Yên Îranê em li hev rûnin, em behsa gelek kêşeyên rewşenbîriya kurdî bikin û çareseriya wê çi ye. Niha îro em karin li hev rûnin, me berê nikarîbû bes em îro roj em karin li hev dirûnin. Îro ez îro bixwazim ez niha karim piştî saetekê ez li Dihokê bim, piştî saetekê ez li Diyarbekir bim ya mesela Mêrdînê bim. Yanî ev Yanî çima ev ev e? Yanî ev pirs bi xwe pirsan bêjin agahiya ji hev, têgihiştina ji hev. Em bêjin hewldana hilanîna van sînoran ne tenê em bêjin ji cografyayê na, em ji rihê xwe bavêjin pêşî. Yanî pêwistî yan jî pêdivî pê nîne ku pêşî em bibêjin ana li Rojava em bi xwe em bikarin sînora bi xwe ji nav xwe pêşî rakin. Em te behsa meseleyên stratejî kir, meseleyên projeya rewşenbîrî kir. Yanî Di wê çarçeweyê de gelo beriya ku em ê din nas bikin, pêwist nake em xwe xwe nas bikin û derdora xwe nas bikin heta em bi hêz herin ê din jî nas bikin. Yanî li vir divê hûn heta kîjan dereceyê meselen hûn hevdû nas dikin li vir berî ê din. Belê rast e. Yanî pirsek wisa bê kirin merê çi bibêje? Rast e. Em li rewşenbîrên em ji niha em vegerin ka meselên wek peywendiyên rewşenbîrê Kurd li Sûrî çi Xwe eynî ew meseleyê ye. Belê a rê dimenê li vir meselen belkî nivîskar evayekê beşek e û heye beşekî rewşenbîr ne nivîskar jî yanî em va jî rolek wa jî ê hebe di meseleyê de yanî meselen mirovekî bijîşk e ya endezyar e yanî Va jî kerê yanî meselen mirovekî me muhtem e bi meselên siyasî, meselên seqafî bes ne nivîskar e. Ev ev bi rastî ev peywendiya ha jî li nik me hinekî zeîf e. Ev jî zeîfbûna wê çi ye hinekî rewşa me yî a wek dibê yanî a jiyarî a meîşî ne xweş e hinekî. Ev ya jî hinekî wek kartêkirinek lê kirî. Meselen a siyasî jî peywendiyên me yê siyasî jî hene. Ser ku evena jî helbet hene meselen yek bê wela evê ha nêzîkî filan partiyê ye, evê ha nêzîkî filan partiyê ye. Ê evna jî gava meselen civatek çi dibe em ê ban hinka ji wana bikin hinek jê meselen ê binerin ka pirtir kî ne evena pirtir meselen rengek bê Belkî ew rengî dînewê bêje. Te fam kir? Û rûniştin jî ne tiştê wê hayê wê yanî ji bo siyasetê mirov ban wat ya ji bo pirsgirêkek Na na pirsgirêkên siyasî helbet yanî te dî meselên cana meselên siyasî meselên rewşenbîrî dîrokî yanî ev na hinkî heye. Yanî hinekî carna ji hevdû cihê jî nabin asas yanî. Lê lê dîsa yanî wek peywendî hinekî navbera rewşenbîra de baş e yanî ne ew ne ew astê yanî tu bê wilo ji hev Yanî wek dibê yanî birîn birîn nîne di navbera we de. Heye peywendîk heye bes ne di wê mistewa bilindê jî. Yanî ev na jî di vegerê mamoste me yanî gelek jê pişkila rewşenbîriyê jî ane gelek e yanî hinek hene jî feqîr e wilo wek ê min di raya min de fikr fikrê way siyasî rewşenbîrî jî lawaz e yanî ne ne wilo dewlemend e. Ya yekî meselen hinekî mişkila me jî Me yanî me xwe nedîtiye. Vê jî her yek hema elimî navê xwe binivîsên ku ez nivîskar im mamosta ez ez helbesta dinivîsim û ez çîroka û ez çiro ez yekî mezin im mamosta. Yanî yanî ev jî yanî musîbek e yanî yanî divê gerek mişkilek mirov jî xwe nas neke ev jî hinekî divê cihê yanî Di wê di wê mesela a a nivîsandinê de jî yanî gelek pirs mirov dikare meselen berdewam bipirse. Yanî di navbera wê û afirandinê de, di navbêna teksta meselen ku dahênan be, di navbêna nivîsandinan bêjin wisa mubaşer û serre serre û bêwate û hema em bêjin li hev a anîna peyvan di helbestê de, di çîrokê de em bêjin tiştekî em bêjin çîrokek bê wek çawa ana em ji xwe wisa bipeyivin huner tune be, fantazya tune be, alav tune be, teknîk tune be. Di wir de jî meselen ev Serencama mesela tê munaqeşekirin ku serencama yanî rewşa kurdiyê yê. Madam em bêjin miletekî zimanê xwe naxwîne û ji kolanê werdigire û zimanekî te dî bi erebî dibê mukteseb e. Her yek dikare ji xwe madam zane bixwîne binivîsîne bela binivîsîne xisara wê çi ye? Na nîne xisara wê nîne ez ne ez bes dimînê çi mamoste? Yanî di van meseleyê ha de bi rastî jî mirovekî ne dagirtî bê nikarê biryara jî bide yanî. Yanî ez îro teban em timam yanî însan heya dimrê jî xwe hîn dike yanî. Çiqa mero dixwênê wilqasî mero xwe biçûk dibînê eslan. Yanî çiqasî mero dixwênê mero dibê el ku dê me hê. Yanî zanyarî û zanist di wek dibê ne serî ye ne binî ye. Ev meseleyê ha jî hinekî nexweşiyên saykolojî piçikî bi li nik li nik wek dibê yanî miletê bindest heye ev mesela ha. Lê em werin ser meseleyên ên yanî hinekî yanî wek dibê berçav yanî em bê yanî pa baş in yanî di mistewekê de ne meselen navin hene yanî. Mesela nivîsandinê de. Erê di mesela nivîsandinê de. Ev yanî bêhtir ew roşinbîrê karê talima karê yanî wek dibê berhemekî bidê yanî. Rewşenbîrî ku bû berhem, divê ew berhem jî yanî heta li ser berhem mero bisekine yanî. Yanî tê çi berhemê bide yanî. Berhem bi xwe jî ane yanî divê mirov karibê ne ane yek li cem me berê çi kesê ferheng danî yê ferhenga berê xwe dênê ber xwe û li ber nivîsênê û çend gotinê meselen xê nav de ji wa gotina û şaşîn yê gi berê kirine yê pê re werin û hinek şaşiyê wî jî. Yê dî jî hene, yê kevê ser de ne ti berhem nadê. Em werin lêko yanî di meseleyê lê lêkolîna de jî. Lêkolîna bi tibê wela ev ev lêkolîneke û gava tu dixwînê te tiştek nedaye yanî. Wek meselen feraden ez îro çênabe ez li ser rêzimanekî binivîsênim rêzimana kurdî, wela tiştê tiştê Celadet gotiye ez wê tenê dênim û ez tiştekî lê zêde nekim. Min tiştek negot yanî eger şaşî jî hebin ne şaşiyê ê ê me ê têgeyên Celadet in ê min in vêje yanî tiştê min nû kiriye min şaşî pê zêde kiriye yanî ev na çê nabe ev na divê divê ev jî yanî di ev jî divê danûstandin di van mesela de çê bibe yanî xwendevan heye wek xwendevan ya tibê meselen ti ti sîmînarekî bidê yanî yek heye karê wilo biştexilê Yanî ê ê bihîser yanî wek dibê em em bêwergir yanî muteleqî yanî wilo yanî bi ser ku meselen unîversîtê bi ware heye wek wek zanko xwendine. Astek wan. Astek wan heye tişkî bes mesela kurdî fêm nakin yanî dibê wella ev na yaxî ev na ev şev Eflatûn e wek carê yanî di name de tê gotin. Ê bes baş e. Kavî çi gotiye, baş e çi gotiye fêm nakî. Nizanî çi gotiye jî. Yê çilo ti zenê nexwe. Yanî ev me mişkilak e yanî bi rastî. Jixwe ev nîne gikaribê me bê bê filan kes te ev pirtûka nivîsandiye, şaşiya te va di vir de ye di vir de ye ya başiya te di vir de ye. Ka tu başiya fêm dikî dizanî ino eva ya baş e. Eva tişkî yanî meselen min çi nû gotiye di vir de, min çi newe xelkê gotiye. Ka dikarê derxî. Gi tu nizanî bi mana wê ti tişkî tu ne vê zanî tu ne vê zanî. Yanî eva jî Dibê yanî ino nîne yanî ji xwe ev e mişkila me. Çîroka em bêjin yanî pejirandin yan jî qebûlkirina rexneyê bi xwe jî pirsek mezin e. Yanî ew bi xwe jî astek rewşenbîrî destnîşan dike hetanî kîjan radeyê yanî mesela te dî ew mesela dibêje simbila genim a ku dagirtî bi histixwarê ye. Yanî ew jî pirsek pir tirsnak e. Lê aniha Yanî pirsek dî jî heyî li vir ez ê wê jî wilo ji te re bibêjim yanî gelek cara yanî ev mirovê ku bindest e yanî ew bi xwe jî xera bûye. Yanî bi rewşenbîrên xwe û bi siyasetmedarên xwe û bi xelkên xwe. Yanî belkî em bêjin hêzek hebe di do sisê rewşenbîrî bi yan siyasî bixwaze wî vejîne. Wî vegerîne em bibêjin asta mirovatiya wî a ku hatiye talankirin. Lê. Hetanî kîjan radeyê em bi xwe dişibin serdestê xwe. Em aşiqê wî serdestî ne û em awayê wî dikin. Yanî ana hinek pirsgirêk hene ê me ne. Ê me bi xwe ne. Belê. Hîçe kesî jê tune ev taybetmendiya me ye. Rast e. Belê. Yanî ew jî pirsa têgihiştinê jî yanî pirsek mezin e. Rast e di ji xwe em dixwe yanî ev yanî mesela mesela rewşenbîriya kurdî mesela rewşenbîriya kurdî bi rastî hîn xweşik şîn nehatiye mamoste. Yanî toveke ev tovê ha firk e gelkî firk e. Vê rûnê. Ev tovê ha hîn xweşik şîn nehatiye. Yanî eger cîna yanî wek dibê tirhikin derketine di gelek ciya de hîn ew tirhik jî yanî derneketiye yanî. Eva eva ha jî erê û ev jî dimînê li ser çê li ser ew rêjeya azadiyê gi Kurd di ayinde de yanî di wek divê di paşerojê de gi bikaribin rewşenbîriya Kurdî jê li ser bingehne zanistî ava bibin. Ev mesela ha bi rastî yanî ji lewma jî cana ê min ez bi rastî dixwazim inu em karibin Yanî wek wek dibê gelek yanî feydê ji Kurdistana Iraq yanî ji Kurdistana Başûr bikin yanî ev mesela henêkê yanî li nikwa ji ber ku li nikwa ne rewşenbîriyek cihgirtî mamosta heye. Yanî ana îro dikarê Gogol bi bi zimanê Kurdî ê Soranî bixwêne yanî ev dikarê meselen Godo dikarê gotê dikarê yanî gelek tişta bixwênê ev tişkî baş yanî ti rewş li vir mana li vir çi didê te jî zimanê yanî ziman jî gelekî pêş dikevê ew ziman haya pêş dikevê gava dikevê wergeranê de û dikarê pêk bênê ev tişkî gelekî yanî giring e. Ev jî teba ev ev jî girêdaye bi meseleyên dîrokî ve yanî ev yekê ev ev sed sal 200 sal e Kurdistana yanî Kurdistan Kurdistana Başûr ev 200 sal e Rewşenbîrî jê jê wek dibê yanî qut nebûye û berdewam bi kar tê. Li nik me ev mesela li nik me a lawazîk mezin heye yanî li nik me çêne yanî ji xwe tew heta berî şoreşê yanî dextek mezin çêbû li ser Kurda yanî çend xort civatek wek helbestê xwe bixwênin li gundekî li cihekî dûr çûn ew xortana girtin got çima li vê Ew festîvala mehrecana helbestê. Mehrecana helbestê. Yanî yanî ev yanî yanî were îce yanî yanî ji xwe re bibîne yanî ka ev ev çi mile yanî ev çi ne yanî ev çilo difikirin ya yanî yanî helbe yanî. Lê baş em bêjin yanî li bin em bêjin nîr vî nîrê han û vê dijwariyê û vê sitemkariyê û vê êşê ji xwe em bibêjin em bên berî şoreşê. Yanî çima em bibêjin ew asta ku em hevdû biêşînin? Na mamoste temam yanî ev rewşenbîrekî wek divê yanî şewihî ye yanî wek divê yanî em temam yanî rewşenbîr bi temamî her yekî nisbek ji vê şewhandinê pê re heye. Ev heya çi ye di bin di bin wek wek divê yasaya giştî de ya ya gi tê re dibûrê helbet yanî gava wek dibê me ya ev ev av û hewaya hanê tê de şîn hatiye helbet ew jî rajênekî rewşenbîr jî dirajê hinekî û yekî dî jî dire yanî milet temam dirajê vê şewhandinê wek dibê yanî şewhandina hişyariyê bi xwe çêbûye yanî yanî mirovê wek dibê li we'î we'î bi xwe hatiye şewhandin yanî ji lewma ev ev pirsgirêkên ha derdikevin. Bes divê ême dîsa ez bi xwe ez bi xwe ji wa me bi xwe gelkî ez ez gelkî dixwazim xwe parêzim ji vê meselê. Ez ane îro roj meselen ez di meselê ziman de wek pisporî kar dikim. Bes gava ez mirovekî dibînim yekî piçûk bê mezin bê çi bê gi tiştekî nû bêjê ez ê rûyî maç bikim ez ê wila wila ev tiştî gelkî baş bû. Yanî yanî mirov wilo yanî xwe nebê wela çiro kuro ez yekî zimanzan im û zanim çi me û ez ê Ez yanî ez yanî eva mirov ji vê nexweşiyê xelas be yanî van meseleya hinekî. Carekê di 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 zarok bûn. Emrê yekî neh sal bû yekî deh sal bû. Yek xerbî bû yek aşîtî bû. Ê ê xerbî jê aşîtî pirsî got bavê te li mal e? Got a. A wî hinkî hinkî dirêj bû. Yê xerbî got îca a got bê e. Wilo aksivik yanî mesê ev ev xwe jî wilo wek divê yanî tiştekî şaristanî dide yanî çima ew a dirêj yanî hem jî tiştekî fonetîkî jî di warê ziman de dide yanî ew a û e yanî yanî mesê yanî wek divê zarokê deh salî ev mesele ji hev derxistin. Ev ev nexweşiyên hanê hene. Bi giştî em bibêjin heger em pirsa a yanî xîtaba a rewşenbîrî, gotara rewşenbîrî heger em deynin a niha alîkî ji ber mesele xuyayî ge em bi pey kevin wê wê bernama me xelas be e. Lê min dixwest ez pirsa tiştekî din bikim. Em bêjin teksta a van nivîskara a ku îro li ber dest e çawa tê nirxandin? Li Rojava ha, li gorî tecrûba te, xwendina te, li peyçûna te, lêkolîna te, mijûliya te a bi kurdiyê di vê demê de. Ana li vê Rojavayê heger yek birsi bibêje, Mamoste Berzo ka kurdiya we, nivîskariya we di kîja astê de yî? Wek tekst ha, ez nabêm îşe me ji nivîskara tune. Baweriya te a taybetmend a takekesane. Rast e. Lê bê tirs ha. Na na bê tirs. Na ez ji ber ku ez nava nabêjim. Na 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 ne lazim. Na ez ez li ser tekst yanî bêhtir ji ber ku berhemên heyî. Di gotarê de gelkî qels e gotar. Gotara kurdî bi ziman yanî gotara bi zimanê kurdî gelkî qels e yanî heta gotarnivîs kêm in hinekî. Dimînê çi helbest çîrok. Bise diqatê bes. Gotar lêkolîn jî pê riya na? A lêkolîn jî pê riya belê mamosta. Yanî ne gotareke bêjin rojnamevan nî em zawiyak koşe tiştekî wisa yan lêkolîn. Gotar û lêkolîn gotar û lêkolîn hinekî ev na ji ber ku kêm in hinkî kêm in yanî. Mero karibê pexşan. Nisba wa kêm e. Mero karibê pexşan yan. Pexşan di we dikeve hinekî ber pexşan bêtir ne yanî bêtir meseleyên edebî yanî. Belê belê belê. Di bêhtir em karin li ser meseleyên meselen helbestê yanî bi îtîbar helbest hinekî cihek wêne heye di nav Kurda de cihek wêne ji berê de heye. Berfiretir e. Erê ji Cezîrî û Xanî û Feqê Teyran Belê belê belê. Tê tê werê meselen ba ba Batê û. û heta Cegerxwîn. Belê. Piştî Cegerxwîn jî mesela yên dîtir wek Tîrêj, wek Keleş, wek Berazî. Evana yanî te dî ewe yanî xelekê wê hene bes torê go meselen gotara kurdî ka meselen yanî nîne yanî di qernê 14 de 15 17 de ka gotara kurdî gotara kurdî dikarê bêjê li cem Mela Mehmûdê Beyazîdî tiştin li cemê peyda bûn paşê ji rojname ji rojname rojnama Kurdistan dikarê bêjê rojnama Kurdistan dest pê kir jîn tê de derket û bi dû de meselen hawar hat. Belê. Ha ha li vir Em we bêtir meselên wêje yanî te dî meselên edebî yanî wêjevanî yanî wêjevaniya wêjevanî bi rastî yê hebê teban wêjevanî tişik heye di nisbekê de nisbet karê wê xweş e baş e û hinek jê gelek jê bi rastî jî lawaz e yanî yanî em mişkila em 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 dibin kartêkirinek wek ana em bê Em bê helbesta nûjen yanî helbesta nûjen gava ti yanî nikaribê vê helbesta nûjen heqê wê na bidiyê de yanî ev heya jî dimînê mana wê ew pêçîbûnên te wek divê zeîf in lawaz in yanî em me ê min ez divegerim li ser çi in û çima ev lawazî çê dibê zima wêjeya kurdî bi temamî naxwênin. Yanî ya divê ti wek Cegerxwîn lê mixabin heta wek helbesta Cegerxwîn jî wek meselen wextê seher çi xew rabê yanî ka wek vê helbestê li cem meselen yê dîtir karin wek vêna bidin yanî meselen gelek helbestên Cegerxwîn hene di mistewak wêne di wêjeyî de bilind e yanî û gelek hene zeîf jî hene. Aha ti wer yanî baş e manaya wêne gava ti bînî ew jî zeîf e. Mana yanî li vir didê xuyakirin vîna Cegerxwîn xweşik nexwendiyê jî. Yanî ew na jî nizanê ka Cegerxwîn di kur de xurt e û di kur de zeîf e. Gava yanî ji hev derxe yê karibê yê karibê ew jî di yanî xwe bigihênê bê mistewa bilind yanî mero xwe çilo yanî mesela yanî yanî mistewa yanî çilo insan yanî mistewa wêje bilind dibê divê tu ji helbestvanê mezin bixwênê. Gi tu wana nexwênê tu bilind nabê. Yanî heta rexne Tê bîra min Aristo me me di zangoyê dixwend yek yek elmanî dida me Îzolda cêr digotin. Digo digo Aristo digo digo çima yanî neqda min bilind bû digo ji ber ku ew wêjevanê pêşiya min bilind e. Got wîna ez bilind kirim. Ji ber ku ew wêjevan wîna tekstek bilind nivîsand helbet rexnaya min jî li gorî wêna hat. Ge ew lawaz bane gu ez jî ez lawaz bam, ez jî ez wek wî bam. Aha, li vir ev heye em tên meselen goran tu goran dixwênê goran yek yanî gava tu dixwênê tê digihê û evna yanî helbestek cîhanî jî xwendiye. Yanî meselen ew Hay wî ji dinyayê heye. Gulî Xwînawî. Belê belê belê. Gulî Xwînawî ge tu dixwênê te dî ew her dixwe bû bû wek oporet. Oporet e. Oporet wek wek diyalog e di navbera kur û keçikê de ye. Keçik keçik ji teban ew lawik tê de tê cem dibê dibê wa şahî ye çopî ye lew mala. Dibê wa reqsa û da dengî dahola û zurnaya dûre dibê dengî hena dengî hayasey to naya. Hayase eva eva li xwe dikin pîrek. Yanî tu çima tê di nareqsî. Ew jî dibê eger tu baqek gulê sor û gulê zer ji mir neyênê ez naçim reqsê. Ew jî dibê dinya payîz e dere ez ji ku dê ji te re yanî yanî gula bênim. Vê jî eva wilo teban hîwar dûdirêj e ji bo Belê belê. dûdirêj nebê. Belê. Yanî tu wek teknîk teknîkek mesrehî şa yanî teknîkek şanogerî di vê helbestê de û gora ev ev kengî ev ne ev heye jî di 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 pê di wek dibê di 1950 de çilî wan de Belê belê belê. ve nivîsandiye. Baş e eger helbestvanê me yî vir vêna nexwênê yanî ê nikaribê fêm bikê ka ev niha çi yanî yê çilo karibê mistewa xwe jî bilind bike mamosta. Yanî ez îro ane insanek gava yanî xwarinekê çêdikê divê li cem ê kesên gizanin xwarinê çêkin li cem wa bimînê rokê di roj yanî çawa çêdikin heta ew jî zanibê xwarinek xweş çêkê. Têkistek xweş jî divê tu jî gelekî bixwînî heta tu wê têkista bilind bibînî. Ew têkista bilind a dîtir jî zimanek jî jêr tê. Yanî belkî ez ane îro meselen ez helbesta Shakespeare bixwînim, a Shelley bixwînim, Byron, yanî bes ez gava zimanê xwe yê ez pê dinivîsînim ez xweşik nexwînim û nekevê rihê min de ez ê nikaribim wek Shakespeare wa binivîsînim meselen yanî. Di zimanê xwe de bêguman. Di zimanê xwe ez ê nikaribim. Ez ê dîsa lawaz bim. Yanî tiştin hene çi di edeb de heye meselen mustelehek rexne heye dibê defamiliarization. Çi hatiye ji familiar gotina familiar gotina me'lûf e yanî wek dibê me'lûf tiştê yanî normal e yanî meselen eno meselen ana însan dimeşê meş meş tiştekî normal e ne bes reqs ne normal e aha têkst jî mamoste têksta wêje wêjeyî divê ne tiştekî normal be yanî divê dikaribê tiştekî bidê ge çi Tu yanî ew kesê wergir tu wîna wek dibê rakêşê de yanî ew rakêşana hanêkê dihez karibê hin wella ev na tişkî xweş e yanî yanî wextê goran dibê şahiye çopîye lew mala gotinî rojane ne bes tu çilo karê van gotina yanî deng yanî meselên dengsaziyê Belê xanî doh min xanî dixwend yanî tiştin wîna hene cana yanî di helbestê de Ya niha di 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 rexnesaziya Ewropî de bi kar tê yanî gotinê yanî meselen dibê yanî wek dibê birinde û perinde û ferende yanî wilo pevre tênê eva yanî ev ev cînasa hanêkê yanî ev heya çi yanî ev hakê ne ne tiştkî yanî wek dibê normal e yanî. Pirsa a a a eynî eynî pirs meselen gelek cara hatî nehatî gotin em munaqeşe em bibêjin di çarçeweya ku Yanî belkî reng e wisa gumanek heye ku ziman bi xwe têra ew astên afirandina mezin nake. Yanî ew nivîskarekî pir mezin e, behremend e û xwedî mewhîbak mezin e û dikare tiştekî pir mezin biafirîne lê ew zimanê ku li ber dest e ne têr e. Tiştekî wisa mirov dikare bawer bike. Yanî mebest di kurdî de hat kurmancî de. Yan em bibêjin yan sûcê me bi xwe yî ne sûcê ziman e. Yanî ew meriv çawa kar vê ya wilo ji hevdû derxe. Meselen em bêjin eynî ziman ji xwe carek din jî min behs kir. Eynî ziman meselen Mem û Zîn jî pê hatî nivîsandin. Maneta wê em bêjin wexta ku Mem û Zîn bê nivîsandin mesata wê ê ku dahêner bû, karîbû wî zimanî bi kar bîne û eynî zimanê îro pê dinivîsînin jî belkî berfirehtir jî bûyî. Ew çawa mero dikare munaqeşe bike? Ev ne ev carekê Bilind Heyderî jê pirsîn yanî got tu însanekî kurd î tu bi erebî dinivîsênî tu çima bi kurdî nanivîsênî? Got wela ez yanî kurdiya min têra min nake yanî. A wî. A a erê a wî bû. Xelkê bi şaşî jê fêm kir. Gotiye û zimanê kurdî yanî nikarê Têra min bike. Nikar têra min bike. Nikarê têra min bike. Ew wîna bi xwe mebesta wî û zimanê wî kurdî ew tiştê gizanê bi kurdî. Têrê nake. Ew kurdiya wî ya gizanê têrê nake. Ne û zimanê kurdî wek beşekî serbixwe. Belê. Ev e. Ev mamoste ne eva mesela hanêkê ji xwe herî ti carî jî ev mesela û ziman Nikare eveya be yanî ev vê meselê ev di meselê heta yanî wek De kur tenê ma. Na na ti piştegalî. Ziman ti eleqeyê nîne Ti piştegalî ne tenê kurd in bibêjin di nav xwe de yanî lê meselen gelek cara dijminên kurd jî meselen ev çîrok gotin meselen tirka gelek cara gotî de têra tiştî nake. Ev şerê îdeolojî û şerê siyasî ye. Got zimanekî yanî em bêjin devikî yê zimanê kolanê yî têra wa û perwerdeyê û medreseyê û dibistanê û şagird. Yanî ev ev tiştekî wisa wê meselen zimanekî mezin û zimanekî biçûk û zimanekî têrê bike û têrê neke. Ev ne ev betin ev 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 meselê ha yanî zimanzanên dinyayê li ser sekinî ne çi heye tiştek dî heye yanî zimanek û ziman timam wek hevdû ne bes çi heye zimanek heye. Di meseleyên şaristanî de, di peyvên nûjen de xwe pêş xistiye. Zimanek heye nikarê xwe pêş bixe. Mesela zimanekî bindest bê, wek mirovekî bindest. Mirovê bindest ê xwe çilo pêş xane, mirovekî ez îro ez di zindanê de me, ez ê xwe çilo pêş bixim. Yani têgihiştî. Belê, belê, Ev mes zimanekî di zindanê de bê, ma ji xwe nikarê. Divê azadîk ji vî zimanî re bê, ew azadiye wek wî zimanî di, ew ziman jî ê xwe pêş xê. Ji ber ku Mesela pêşketinê çi ye mamoste? Ji hundirê wî zimanî ye. Yanî yasayên wî zimanî berê hene yanî ji berê de heye. Ew zimanê hanêkê divê tu li ser wan yasaya wî zimanî pêş bixî. Belê. Yanî zimanên dinyayê wilo temam wilo ne. Çi îngilîzî bê, çi fransî bê, çi kurdî bê. Yanî ana meselen gelek yanî carna ez ana tiştî ne dixwînim. Yanî wek ana bê meselen hevdem, nûdem, serdem. Baş e, serdem çi ye meselen? Serdem yanî em bi mana yanî wextê niha yanî em karin bê serdema kevn jî meselen serdema Axmînî, serdema Mîdî wek esr ziman tê gotin yanî wek îngilîzî dibê the age meselen serdema Shakespeare nû meselen nûdem yanî nûdem dikarê bê wek dibê yanî ev ev serdema nû yanî dema nû meselen Xweş e yanî nû dem, hevdem ew kesê ku di vê demê de yanî hawtemenê min e, ev ya divê meselen wek ereb dibê muasir yanî hawçerx. Di di alî em zû çû, zû çû, pir zû çû. Bernama me pir zû çû. Îca ez ê ez ê çend pirs kurê te pirsa bikim. Çend bes pir bilez ji ber di deqe sê deqeyê me man. Berhema dawîn a ana di nav destê te de ji bo lêkolînê û xebatê çi ye? Yan bi çi mijûlî ana? Ez me min ha şeş pirtûk amade kirin. Pirtûk ne ne ez ji zû de tê de kar dikim. Bi dawî bûne? Meseleyên çapkirinê hinekî zehmetî hebûn. Ez tê dişixulîm yanî ji de 12 sal 13 sal ve ew herî berdewam e. Her carekê tişna tê diguherin. Ew şeş bi dawî bûne? A, ev her şeş dikarê bê amade ne. Wilo bes hinekî kehrebe nahêlê ge em karibin bes wilo heme lê lê vegerek ji vê ê bi we a ev a ev yanî ev Meselên meselên ziman yan? A bê pire a Piraniya wan lêkolîn û A ziman e. Yek jê li ser Rizo ye. Rehmetî. A a li ser rehmetiyê Rizo ye. Her pêncê dî li ser ziman in. Belê. Yek jî bi erebî ye. A erebî çi ye? Ya erebî jî. Yanî ne werger e. Ne, ew jî li ser vê pirtûka min e. Yanî ev babetê kopyla ye. Ev babete je bi zimanê erebî ye. Ne ku wergerandina vê na. Na na. Bes min bi mijê xwe min. Belê. Yanî bê wergerandin. Belê. Ew dor sed rûpelî ye. Ev 225 rûpel e. Ew belê ew bi erebî ye. Ew ne ji ber ku ev na yê ereba dît. Ew ew wehîd Seqr bû dît. Lê nerî me wilo wek yanî beşên beşên pirtûkê wilo zimanê erebî jî tê de ye. Xwendin got ku wela ev babetekî nû ye got erebî jî tune ye. Got meselê rabîte di zimanên Hindoewropî de Veya ê di zimanê erebî de tune ye tikarîbane te heme wilo te tercüman dike. Yên çap min nivîsand yên çapkirî çi hene? Yên çapkirî ev he sê pirtûk in ev ya dê nîne li ba me wela ev ev her du na. Navê wan ji bo temaşevanan. Yek jê rênivîsa peyva kurdî. Rênivîsa peyva kurdî. Û a dîtir kopîla û paşkok. Kopîla û paşkok. Belê. Carna şi'r te nivîsandin ya na? Na helbest min nenivîsandin. Me min min dinivîsand ez wextê emrê min dor 17 salî 18 salî. Hene yan tune niha na ew wana? Ew li cem hene li malê hene. Erê bes wilo astek wilo biçûçik e wilo ne. Bêtir xwendina a wêjeyî kêfa te ji kîjan alî re tê? Edebiyatê diha? Roman, çîrok, şano, helbest? Walla ez bêtir kêfa min bêtir ji helbestê re tê. Klasîk, nû? Nû û klasîk her du jî. Ez kêfa min ji her du kar tê. Yani bi ez gelek meselen tiştin carna mizûrî ez dixwînim bi rastî. Ez tişt ez bêtir goran kêfa min hinkî jêr tê got. Belê. Bey berî demekê wela helbestek a a pîrekekê bû. Yek ji xelkê Badîna bû min xwend bi rastî yanî gelkî yanî ez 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 pê şa bûm. Xweş bû. Helbestên ê weyên Kurdên Ewropa kêm digihin me. Tiştên carna em di di înternetê de dixwînin. Ez min helbestê dixwînim mebesta min ew bû. Ez helbestê dixwînim wela. Helbestên te jî ez dixwînim tiştên te. Gelekî gelekî spas û ez pir kêfxweş bûm bi rastî. Bêviya gelek carê dijî hevdû bîn û gelek pirsgirêkên ji xwe gelek pirsgirêk hene bi rastî hewcedarî munaqeşê ne. Bînerên hêja em hatin dawiya bernameyê îşev jî çû. Hetanî bernameyeke din bi navê xwe bi navê nivîskarê Kurd ji Qamişloyê Berzo Mehmûd. Silavên pir germ û spasiyên pir germ û xatirên pir germ. Hûn di xêr û xweşiyê de mîn bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.